Hawar û qêrîna hevjîna zêrevanekî asayîşa Kampa Holê ye ku di encama bombebarana firokeyên Tirkiyê de li ser kampê canê xwe ji dest dabû. Li vir li goristana şervanên YPG-YPJ'ê cenazeyên pênc şervan û zêrevanên Hêzên Sûriya Demokratîk ku di êrîşa Tirkiyê de li ser Kampa Holê canê xwe ji dest dabûn bi axê tên spartin. Pênc hevalên me şehîd bûn ku zêrevanên Kampa Holê bûn. Ez dibêjim Kampa Holê di bin serperiştiya Neteweyên Yekbûyî de ye. Lê tevgerek jî nekiriye. Kiryarên Erdogan bi xwe kiryarên teroristî ne. Erdogan yekem terorist e. Piraniya şervan û zêrevanên ku ji ber êrîşa Tirkiye li ser Kampa Holê canê xwe ji dest dane, malxwê ne, xwedî jin û zarok in. Demjimêr 8:30 firokeya Tirkiyê li wan da. Demjimêr 2:30 roja pêncşemê em hatin agahdarkirin û em çûn wê derê. Em şanaziyê bi şehîdbûna birayê xwe dikin ku berevanî di ber erd û namûsa xwe de kiriye li dijî Tirkiyeya dagirker. Nivîsgeha Dadmendî û Çaksaziyê ya Rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê de ragihandiye, Zanyarî hene ku şaneyên ser bi DAIŞ'ê plan dikin êrîşan li ser navendên çaksaziyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk bînin. Her wiha dibêje jî, dema Tirkiye şeva 23 Mijdarê Kampa Holê bordûman kiriye, armanca wê ya sereke reva malbatên DAIŞ'ê bû. Lolo Xan, Rûdaw.